Jixwe em di mehekê girîng û gelekî bi wate hesas de em nêzî wê dibin, nêzî 8 Adarê em dibin. Roja tekoşîn û berxwedana jinê cîhanê li beramberî desthilatdarî û tundî û dewletê hegemonîk û rasmalî li ser jinê çawa dixwestin jinê têk bibin. Ji xwe em tev dizanin ji dîrokek dûdirêj û heta roja îro ji 1857 heta ana em tev dizanin di wê demê de bi seda jin 129 jin hatin şewitandin di hundirê wê febrîqê de li hundirê Amerîka. Ew jî ew roj ji bo ku dawa mafê xwe dikirin, dawa heqê xwe dikirin, dawa çima mafê me nî karkirinê ne wek mafê zilam e, çima saetê me zêde ne, çima fonê wana kêm bûn. Yanî xwedî li heqê xwe derdiketin lê dîsa jî dewletê desthilatdar di wê demê de jî wek jin qebûl nekirin û ew hejmarê jina di hundirê wê febrîqê de hat şewitandin. Her şoreşa jin Jinên ku di dîrokê de rastî şidetê hatine, rastî êrîşên cûr be cûr hatine. Jina ku ew xwediyê dîrokê bû, ew xwediyê civakbûnê bû, ew xwediyê hêzê bû. Sîstemên desthilatdar bi rê û rêbazên û bi siyasetên gelek cuda xwestin vê hêzê, vê hebûnê, vê dîrokê û wê çanda xwedavantiyê ji jinê bigirin. Helbet li hember wê van êrîşan, van siyasetan jî jinê heman serî netewand. Bi tekoşînekî gelek xurt di nav şoreşên ku hatine darxistin, cihê xwe girtin, pêşengtî jê re kirin, helbet jinên wisa jî derketin ser dekê dîrokê. Jinên ku em bêjin jinên enternasyonel ku rastî jî gelek mînakên wan hene ji hem Rosa Luxemburg bigire hem ji xwişkên Merebal bigire gelek jinên cîhanê ku rastî jî li hember şidet, li hember şofînîzmê, li hember dîktatoriyayê ku heyî desthilatdariyê heyî serî rakirin, li hember neheqî û bêmafiya ku li ser jinê pêk tê bi şoreşê ku derketine hem rolê xwe lîstin hem bi misyonekî gelek mezin pêşengtî ji vê şoreşana re kirin. Lê ev şoreşên ku li hatine lidarxistin heya astekê piştî şoreş qediya ew jin eynî tişt mafê wana carek dîtir hatin jê wergirtin. Çima ji ber ku di hundir şoreşê de ew mafê jinê derxistina asta jûr de ku jin xwedî biryar be di cihên siyasî de cihên dîtir de xwedî wê jiyanê be ew wisa lê nedihat meyzekirin weke perçeyekî ku di malê de bimînê ji bo jî ew tekoşîn diha bi zanist diha birêxistinkirî diha meşandin ew nîbû ji ber wê jî piştî şoreşê me dît ku halê jinan dîsa ziviriya eynî ku beriya şoreşê. Lê di wê demê û heta roja îro de jî belkî destpêkê de berî 30 salî, 40 salî belkî me ew qasî me bi wê wateya 8 Adarê me nas nedikir. Belkî gelek insana fêm dikir tenê şahî ji bo cejna jinê cîhanê 8 Adarê. Lê belkî em neketibûn wê giranbûna wateya roja berxwedan û tekoşînê ye roja 8 Adarê. Ji xwe em tev dizanin di 98 jî dema serokatî wî çaxî daxuyanî da enû gerek her kes di 8 Adarê de dakeve qada roja cejna jinayê, roja serhildanê ye, roja berxwedanê ye, roja jin xwedî li xwe û mafê xwe û heqê xwe derkevin. Ji xwe em karin bêjin hêdî hêdî heta 8 Adarê ket wateya 8 Adarê de maneya 8 Adarê, wateya 8 Adarê ge em zanibin roja berxwedanê ye, roja tekoşînê ye, roja ge em dibêjin em îro li ser asta cîhanî em dibêjin dibin dirişmeya jin jiyane azadî de em her kesî dibin sîwana hereketa jin de dibin vê dirişmeyê de em kom dikin. Hîn daha bêhtir îroj em eger em behsa şoreşa jin dikin, Kurd û kêmasiyên ku derketine ku hîştine ev mafê jinê carek dîtir ji wê were standin çi ne ku em wê derbas bikin, hîn daha bi zanist, daha bi rêxistinkirî em nêzî heqîqetê xwe bibin, nêzî şoreşê xwe bibin. Helbet derket. Mesela em bêjin ku weke Sekînayan yanî fermandarekî jin xwedî îdeolojiyek bû. Bi îdeolojiya jina azad, bi wê ferasetê, bi wê felsefeyê jiyana azad em bêjin mîraseyekî ji warê fikir de, di warê îdeolojî de, di warê kûrbûna jina ku di lêgerîna azadiyê de dimeşe ew ji me re mîras hîşt ku jina ku azad dibe, jina ku xweşik dibe bi îrade xwe û bi hebûna xwe û bi xwebûna xwe xweşik dibe. Helbet mîna Brîtanan ku ji bo me bû xetekê fedayene ku teslîmiyet ne qebûlkirin. Em bêjin ku heya roja îro bi zîlanan jî xeta fedayî ku him di jiyanê de, him di şerê xwe de, him di fikir û ramanê xwe de mîraseyek ji me re hiştin. Îro wek YPJ li ser vê mîrasê ku jinên şoreşger ku hatine avakirin ew tecrûbe girtin, di wan de lêkolînê xwe, xwendina wan bi awayekî kûr, Bi zanist û felsefe nêzbûna ji van şoreşên jinên şoreşger ku di dîrokê de hatine nîşandan, ji wan tecrûbe girtin, îlham girtin. YPJ li ser fikir û felsefeyeke azad hat avakirin. Ew jî ew fikir û felsefeyê ku Rêberê Mirovahiyê Rêber Abdullah Ocalan ku pêşkêşî jin kir, cara yekem e ku kesayetekê bi weke Rêber Abdullah Ocalan Zanista jin, îdeolojiya jin pêşkêşî jinan kir. Ne tenê jina kurd, rast e di serî de jina kurd di vê dîrokê de, di vê mîrasê de, di vê felsefeyê ku hatiye pêşkêşkirin ji milê Rêber Abdullah Ocalan asta zanabûna xwe, asta fikirandina xwe, asta dîroka xwe nas kirin, heqîqetê xwe nas kirin para herî mezin jina kurd jê girt. Lê îro em dibînin bi hezaran jin piştî ev felsefe hat pêşkêşkirin, Li ser vê riyê, li ser vê em bêjin li ser vê paradîgmê ji bo azadiyê yên ku lêgerîna xwe dest pê kirine ser vê dimeşin. Ji xwe em dizanin di Kongra Star de jî ji xwe di nava şoreşê de gavê herî mezin hatin avêtin. Gavê herî mezin ji xwe em karin bêjin sazî û muessesê me nî hatin avekirin û bi rastî em karin bêjin ji jina Hat destpêkirin û jina gav avêt di hundirê şoreşê de. Ji bo wê jî dibêjin jin pêşengê şoreşa Rojavayî ne vala vala gotine. Ji ber jinê destpêkê de bi malê jinê dest pê kir, bi mecalisa dest pê kir, bi di belda de, di komîna de me dest pê kir heta di hundirê dibistana de me xwest em destê xwe deynin ser dibistana ji bo zimanê dayikê minhacê bi zimanê xwe em bistînin di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Heta di wê de jî bi jina hat destpêkirin. Heta gelek hevalê me nê jin çûn destê xwe danîn ser dibistana, ji destê rejîmê girtin û ziman tê de hat dayîn. Her jin bi israr in di pêşketina xwe de û di xeta azadiya tekoşîna jin de bi israr in bi rastî ji bo vê ne. A di milê rêxistinî de bi hezara jin rêxistin bûne, akademiyê me bi deha vebûne, ji belda heta asta Bakur û Rojhilatê Sûrî mecalisê me hatine avekirin, di hundirê belda de, di hundirê taxa de, di hundirê nehya de, di hundirê kanton û Bakur û Rojhilatê Sûrî de çawa li ser. Biyûta xwe bi rêxistin dikin, her biyûtik çawa xwe li ser meclis xwe li ser biyûtê hem aborî, hem perwerde, hem parastin, hem edalet ji xwe û gelek her wiha biyûtê menî dide çawa xwe li ser va niga xwe bi esas dikin nigê yekemîn in. Heger em bêjin parastin, parastin gelekî girîng û muhim e ji ber em hîn şoreşa me li darê, hîn em di rojane di nava şer de ne, êrîş li ser me berdewam in. Tiştê ku em îro demê behsa şoreşê dikin, demê ku em dibêjin şoreşê bi azadiyê re tecîdar bibe, wê bigîne her jinekê bigîne azadiya xwe destpêkê pêwîst e her jinek xwebûna xwe nas bike, cewhera xwe nas bike. Hem jî dîroka ku heya roja îro nehatiye nivîsandin. Ew dîrok wê rastiyê nîşan dide. Rastiya jina em bêjin zanist, rastiya jina em rasteqîn derdixe holê. Wê naskirin, di xwe de kûrkirin, em bêjin ser wê xwe dana avakirin, di warê hişmendî de kûrbûna ku pêwîst dike, di warê zanist de pêwîst e ji ber ku di warê îdeolojî de em bêjin îdeolojiya jinê azad de Her jinek wê pîvanê di xwe de bihewîne, bi wê rihê tevlî şoreşê bibe, tevlî jiyanê bibe. Wisa mirov dikare bêje ku YPJ ji ber xwe re esas girt ku perwerde di warê fikir û îdeolojî de xwe pêş xistin, di warê rêxistinî de di hemû waran de xwesertiya jin. Ev hîşt ku YPJ di nav civakê xwe de, di nav gelê xwe de vê guhertinê bide avakirin. Hişmendî dana guhertin. Em bêjin ku bi destpêkirina YPJ'ê helbet civakê her tim qebûl nedikir ku ji ber wisa zihniyeteke hatiye rûnişkandin YPJ nikare sîleh yanî em bêjin jin nikare sîleh rabike ya da cihekê cihê xwe di şer de bigire. Lê YPJ ji ber ku di warê zanist de di warê fikir de ev da guhertin. YPJ em bêjin ku jin dikare him di warê fikir de Xwedî hêzek be, warê polîtîk de, di warê siyasî de û di warê leşkerî de jin dikare hemûyan nav xwe de bihewîne demê bibe xwedî îrade û ezmûnên wisa. Helbet em dibînin ku îroj gelek êrîş cûr be cûr li ser jinan têne meşandin. Gelek siyasetên qirkirinê li ser jinan tên meşandin. Him bi awayekî veşartî him bi awayekî eşkere ev tişt têne kirin li hember jinan. Helbet şîdetê ku tê meşandin di warê fîzîk de, di warê fikir de, di warê tunekirina hebûna jin de gelek êrîş têne kirin. Li hember vê Çawa mirov dikare wek jin xwe biparêze, çawa mirov dikare van êrîşan bide şikandin, ji holê rabike. Helbet destpêkê pêwîst e her jinek dîrokê xwe nas bike. Xwendina hemû şoreşên ku û civakê ku jinê jê re pêşengtî kiriye. Yek ku em bêjin ku îro jî em dibin jin jiyan e. Demek pêwîst e em jinê daha bi kûrahî fêm bikin, hêza wê, watayê wê weke dozekê bigirin dest. Ji bo wê jî em dikarin wê demê demê ku jin were fêmkirin, demê ku em bêjin were azadkirin, wê demê jiyan jî azad dibe. Ji bona wê her jineke ku pêwîst e xwedî rêxistinbûnekî be. Wek kesayet jî xwe rêxistin bike, him jî wek di warê fikir de xwe rêxistin bike, him jî bi tevahî jinên ku li derdorê xwe re zanista xwe parve kirin, xwe perwerde kirin, him jî em bêjin ku zanabûna êrîşên ku li dijî wê tê meşandin. Ji ber ku her diçe siyasetên sîstemên desthilatdar Siyasetê xwe em bêjin daha siyasetên daha xirabtir dide meşandin li hember jinê. Ji ber ku dizane çavkaniya vê jiyanê, çavkaniya civakê ku civakê diparêzê, axê diparêzê, gel diparêzê jin e. Ew xwediyê wê hêzê ye, xwediyê guhertin û veguhertinê ye. Ji bo wê jî hemû êrîş li ser jinê tên. Ji bo kî tu civakekî kûle bike pêwîst e jin kûle be. Ji bo vê na jî em karin bêjin jinê rola sereke di hundirê şoreşa Rojava de lîst di milê rêxistinî de. Her wiha em karin bêjin di milê leşkerî de quwetê menî YPJ di nava şoreşê de bi seda qîzê menî YPJ li beramberî çeteyê DAIŞ li ber xwe dan û serî rakirin û tekoşîn û berxwedan kirin. Bi rastî çeteyê DAIŞ hatibûn ku Rojava talang bikin, wêran bikin, binehibînin. Lê bi berxwedan û tekoşîna Quwetê me nî YPJ. Bi rastî me jî wek hereketa jin me jî piştgirî da wana her em li kêleka wa bûn. Hem di milê tevlibûnê de hêz û qewet hem di milê şer de yanî em wek hereketa jin em li pişta wa bûn heger ji milê lojîstîkê de be heger ji milê nuqtê dewsa wana em cî were girtin û her wiha em di piştgiriya quwetê xwe nî YPJ de Me bi deha me gav avêtin û me cê xwe lîst bi rastî. Heta di nava quwetê, di nava quwetê şer de di milê herêmê rizgarkirî li heta va herêma Tilberek û Tilhemîs û û Holê û Şedadê bi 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 deha bi bîsta me jin dibirin di nav wê qesfê de û di nav wî şerê de diçûn xwarin ji war çêdikirin, ji YPJ re çêdikirin. Heta di bin şer de, di bin qesfa de, heta di hundirê bajara de lojîstîk û xwarin li nuqtê wan nadiweziandin. Em karin bêjin ji vî alî de jî yanî rolekî sereke bi rastî hat lîstin. Wek me got di milê siyasî, rêxistinî û him leşkerî de me gav avêtin û sîstema hevserokatî de. A de di milê herêmê rizgarkirî de li herêmê rizgarkirî li aliyê Em karin bêjin dêrê, reqa, tebqa ji ber jin di bin navê adet û teqalîdê civakî de, di bin navê serok eşîra de hatibûn îmhakirin, hatibûn ji mafê xwe hatibûn pêparkirin. Ji bo vêna jî Koma Jinê Zenûbya li wir hat avakirin. Koma Jinê Zenûbya jî bi rastî sîstema wa jî sîstemekî rêxistinî ye û bi rastî îro rolekî herî sereke Jinê pêkhatiye ereb di wir de dilîzin û gelekî li pêş ketine, gelekî xwedî li şoreşa xwe derdikevin, gelekî yanî di bin bandora fikrê fikrê serokatî de, proja serokatî de xwe bi rêxistin dikin. Sedsala 21 mîn jî Vê derdixe, vê nîşan me dide ku em êdî gav û gav ber bi azadiyê xwe ve diçin. Şoreşê ku rabûne, em bêjin hem li derê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, hem jî şoreşa ku Jin Jiyan Azadî ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê pêş ket, vê dide nîşandan ku ev slogan jî weke ku her kes wisa lê meyze dike dixwaze wê cewherê wê derxîne, weke şeklî bihêle, Tenê slogan nîne, paradîgmeyek e, felsefeyek e, jiyana em bêjin civakin, jiyana gelên azad û jinên azad derdixe holê. Ji wê jî bandora wê gelek li ser jinên cîhanê çêbûye. Di vê de meşandin, di vê xetê vê xetê de meşandin, di vê de îsrarkirin de pêwîst e her gav Em xwedî tekoşînekê astê xwe yê tekoşînê bilind bikin. Ji ber li hember me gelek êrîş tê meşandin. Eger em bêjin ku êrîşên leşkerî ye, êrîşên fîzîkî ye, êrîşên fikrî ye, bi awayên şerê taybet ku li ser me tê meşandin gelek e. Pêwîst e asta tekoşîna me jî li hember wê di asta herî jûr de be ku em bikaribin van êrîşan bidin şikandin. Helbet wê ev hêz û ev îdîa Wê tekoşînê xurt bike. Ji ber em nikarin bêjin ku îroj egera şer di dinyayê de xilas bû demekê ku şoreş pêk hat. Şoreş esas şoreşeke fikrî ye, şoreşeke îdeolojî ye, şoreşekî jiyanî ye. Kesayet avakirinê de ye. Ji bo wê jî di wê de tekoşîn dana mezankirin ku em bigihînin azadiyê xwe û helbet ev azadî jî tiştekî ne em bêjin xewn û xeyala ye de tiştekî ne mumkun e ku pêk were. Fikir hebe, îrade hebe, ev moral hebe, ev îdîa hebe, ev rêxistinbûyîn hebe helbete. Wê ev azadî em ê wê bigihînin wê azadiyê û em ê azadiyê jî helbet bi hemû jinên cîhanê re bi hev re yekpar em ê vê azadiyê pêk bînin. Ji xwe em tev dizanin em wek hereketa jin em her dirûşmeya me her em dibêjin bi felsefa proja netewa demokrat felsefa Rêber Apo em xwe bi rêxistin dikin û em ji bo xwe dipejirînin vê felsefê. Heta ge em karibin em bêjin dema em dibêjin jin jiyane azatî, em dibêjin jin jiyane azatî heta ge em karibin azatiya fîzikiya Rêber Apo em misoger bikin. Heger em nikaribin azatiya fîzikiya Rêber Apo em misoger bikin, em nikaribin em nikarin bêjin wele di bin dirûşmeya jin jiyane azatî. Ji bo vêna jî gavê herî li pêş a hatin avêtin, ji xwe em tev dizanin me xwest em çirûska şoreşa Rojava bigihînin tevahî cîhanê. Ji bo vêna jî ji xwe em tev dizanin çirûskê şoreşa Rojava çû serhildana Rojhilat û çawa bi keziya Jîna Emînî serhildana Rojhilat dest pê kir û bi seda li wir serî rakirin li beramberî Dewleta Melalî a Îranê û heta roja îro jî serî netewandin û berxwedan û tekoşîn di wir de tê kirin. Lê dervî vêna jî me dî gi dirûşmeya me bû dirûşmeyek ser asta cîhanî. Di serî de Roja Jinên Cîhanî li Rêber Abdullah Ocalan pîroz dikin. Em vê rojê ne tenê wek roj, her roj, her gav, her kêlî bi tekoşînê, bi berxwedanê pêşwazî bikin. Helbet li hemû jinên tekoşer yên ku di cîhanê de îroj ji bo azadiyê xwe, ji bo mafê xwe bi dest xistin, pêwîst e em li wan pîroz dikin. Li jinên em bêjin li şoreşgerên û fedayiyên gerîlayên ya Jestar em wan pîroz dikin. Li hemû jinên ku îro di her qadan de Tekoşîna azadiyê didin meşandin, em li wan pîroz dikin. Pêwîst e di sala 2024 em bi awayekî xurtir pêşwazî bikin. Tekoşînê me diha astê herî jor de be ku bi şikandina tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan em heştê Adarê bi vê îdîayê, bi vê biryardariyê em heştê Adarê pêşwazî bikin. Bi serhildanên jinan Ku çawa me dît ku li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê bi Jîna Emînî ev tişt derket holê, şoreş pêk hat, şoreş dewam kir û belavayî tevahî cîhanê bû. Bi vê rihê, bi vê moralê, bi vê îdîayê, bi tekoşîna herî bilind em sala 2024 an bikin sala azadiya jin. Bi moralê me, bi yekîtiya me tevahî jinan em bêjin ku Dema jin bibin yek, ew hêz bibe yek, ew îrade bibe yek, ew fikir bibe yek li ser riya azadiye, wê tu kes nikaribe li hember jinan êrîşan pêk bîne ya da siyaseta me bimeşîne. Li hember zîhniyeta mêr-dewlet em bi hev re tekoşîna xwe bilind bikin, bi hev re li hember hemû cureyên êrîşan bi berxwedana xwe, bi yekitiya xwe, bi yek helwestiya xwe heşta Adarê bikin roja azadiya tevahî jinan.